Bi rastî hev bî ne tenê di mehe nîvin e ku dûrpêçandinek li ser Şêx Meqsûd û Eşrefî hatî çêkirin. Yanî em kanin bibên ji pênc sala de ev dûrpêç hat çêkirin. Lê hema ê bêtir dûrpêçandinekî fetisandin li tertaxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û Şehba hatiye çêkirin. Ev jî rewşa gel dike tehlûkakî mezin. Yanî ne derbasbînê mazotê tedî em ketine zivistanê mazot nehatî belakirin. Ev jî jê yek sebeb e firqê çarê ku nêrê ev mazot derbas taxê bibe. Hêdî hêdî mazotê ku hatiye texzînkirin ew jî bi dawî bû. Niha muweldet giştî hatine sikrandin, tax di tariyê de jiyan dike. Di vê taxê de yanî em kanin bibên nêzîka 200,000 însan tê de jiyan dike. Însanê temenmezin, însanê bi emir tê de jiyan dikin. Kalepîr hene, însanê nexweş hene, zarokê biçûk hene. Ev jî zehmetînî pirî mezin dikişînin. Lê em wek saziya aborî heft firneyên me hene ku nan temîn dikin ji vê gelê re. Yanî rojane 26 ton, 27 ton ard ji me re lazim e ku em kanibin vê vê taxê textiye bikin. Bi rastî ev jî arta Tê dawiyakirina ku mistewde'ê ku me artê de temîn kirine tê dawiya wê yanê. Yanê heftakî din heger ge bi vî rengî bê ew ard jî yê were qutkirin. Mazot me got yanê me got mazotê ku firna re jî heftene bes ji firna re 80 bermîl ji me re lazim e. Ev 80 bermîl ew jî bi dawî tê. Ev jî dikê ciyê metirsiyê yanê li ser gel. Ev jî tehlûkakî pirî mezin e. Em van însanên ku hiqûqnas, însanên ku mafê mirova ban dikin, em van ku kesê ku dibînin ev tax bi haqasa hezar însan di vir de jiyan dike, di tehlûkakî mezin de jiyan dike. Ev jî ciyê ciyê rexnê ye. Çima ku ev firqê çarê li pîşa vî gelî dibe asteng, çima kes nikanê ku dakevê, kes nikanê ku werê etawetê xwe ji wan pera distînin, hîsarekî fetisandin li ser taxê çêkin ji bona bercewendiyê xwe, ji bona ku pera bistînin, ev jî bi rastî rewşa gel dixîne mixeteriyê gelekî pir mezin. Niha meselen însanek ku di vê feqîrtiya xwe de diîşê, vê mazot, vê hîsarê ku hatî çêkirin, vê ku ezmê ku dolar rabiye, milet pir tehlûkakî mezin de ye. Hîn ser wê de jî heger ginan jî were qutkirin bi rastî rewşekî pir tehlûkakî mezin e. Em jî wek saziya aborî van hemû kesan însanên ku dixwazin dengê xwe bigînin giştî dinyayê, ma çima va yeka tê çêkirin, ma çima firqê çarê vê dextê ku di hundir vi derê de li ser vî vî gelî çêdike, xayetê wa çi ne, ma çi ji me dixwazin, em ji we re nabên ka mazotê me din. Em tenê dibin rê ji me re lazim e, em ji we re nabên ku kanî mazotê me din. Ew kanî ard me din, ew kanî îmkaniyata me din. Em îmkaniyatê wan naxwazin, îmkaniyatê me her tiştî me hene lê hema li ser vê taxê dûrpêşandinekî fetisandin hatiye çêkirin. Ev jî terîka vî miletî dêxê me tirsîk mezin yanê. Hêdî hêdî arta her tiştê ku me texzîn kirine ber dawiyê diçe yanê.